پارێزگارê hezekê rejîma Sûriyê çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk (PYD) bi hesaba binav dike û dibêje desthilatdariya rejîmê li seranserê parêzgeha Hesekê heye. Di hevdîtinekê de li gel rojnameya Alwatan ya bi ser rejîmê ve, parêzgarê Hesekê Hemûd Caiz El-Musa got ku rejîm bi rêya şaredariyên xwe desthilata xwe li seranserê navçeyên parêzgeha Hesekê disepîne û ew şaredarî karên xwe bi asayî birêve dibin. û got jî ku rejîma Sûriyê dê hemû xalka Sûriyê rizgar bike û tu navçe bê desthilata rejîmê namînin. Axaftinên parêzgarê Hesekê piştî wêyekê hatin ku çekdarên PYD derbasî avahiyeke xwendinê û xizmetguzariya rejîmê li taxa Zihûr ya bajarê Hesekê bûn ku duê avahiyê de dibistan û peymangeha geştûgozarî û hotelzaniyê hene û got ku ev kiryara PYD berûva jî rêkeftinên wê bi rejîmê re tên. û got ew ê avahiyê vegerînin û niha hewl li navbênkariyê jî hene û çekdarên PYD bi îsabe jî binav kirin. Navbera dem û demekê de PYD û rejîm li nava bajarê Hesekê û Qamişlo li hev dikevin û ziyan digihe xwendekar û welatiyan bi giştî û piştî wêyekê dîsan li hev dikin. Çalakvan jî dibêjin ew yek tenê şanûna navbera rejîm û PYD û her du aliyan armajina xwe yê cora cor hene.